Diçim Qamîşlo. Ev demeke dirêj e peyamnêrên me ji nava Rojavayê Kurdistanê bi awayekî zindî beşdarî bultenên me nabin. Îro piştî wê dema dirêj cara yekemîn peyamnêrên me Îvan Hesîb ku ev demeke em li ser ekranên Rûdawê nabînin ji nava bajarê Qamîşlo bi awayekî zindî rasterast li gel min e. Îvan bi xêr hatî. Te ekrana me xweş kir. Min hez xwest bizanibim duh li konferansa rojnamevanî ya avakirina partiya nû ya Sûriyê bûyî bi navê Partiya Sûriya Pêşerojê. Îro jî di nava bajarê Qamîşlo de yî dîmenên bajêr jî em dibînin, dîmenên ciwan in. Duh konferans çawa derbas bû, îro Qamîşlo çawa ye Îvan? Berê Dilbixwîn wek te amaje bo yekê kir ji heyva 8 2015 de karê Rûdaw hatibû rawestandin. Lê îro careke din em ji bajarê Qamişlo ji Rojavayê Kurdistanê dest bi weşana xwe dikin û karê xwe dikin. Bi rastî ev yeke jî cihê dilxweşiyê yê li cem piraniya tevaya xelkên Rojavayê Kurdistanê her wiha aliyên siyasî, partî, dezgeh, rêxistinên civaka sivîl derbarê Kongreyê Rojnamevaniyê Partiya Sûriya Pêşerojê do li bajarê Reqayê hate bidawîkirin. Tê de hat tekezîkirin li ser ku ev partî partiyeke niştimanî ye, ew li ser asta Sûriyê û xelkê Sûriyê pê tevaya pêkhateyên wê wê kar û xebata xwe bike. Jixwe ew berpirsên vê partiyê dan zanîn ji Rûdawê. Ku ew dixwazin ku ev partî partiya tevaya xelkên Sûriyê be, çi bi pêkhateya xwe, çi bi detewa xwe, çi bi rengên xwe cor bi cor. Belê. Îvan min xwest ez bizanibim Îvan li Qamişlo xelk çawa behsa wê partiya nû dike? Çi li ser wê partiyê dibêjin? Bi rastî ji ber ku partî neh do hatiye damezrandin hîna xelkê em bêjin hûr zanyariyan li ser vê partiyê nas nakin lê ew dibêjin nûberê partî pir in gelo ev ew mijûlî wê yekê ne gelo ev partî wê çi tiştekî nuh bi xwe bîne ev partî ka wê kî li dûyê kî piştgiriya wê bike wê karibe sibe di kongrên navdewletî de beşdar be, wê hêzên û navdewletî hebin piştgiriyayê bikin. Piştgiriyek diplomasî bi taybet wek ku em dizanin ta niha piraniya partiyên Rojavayê Kurdistanê ew beşdarî kongrên navdewletî ji bo krîza Sûriyê nabin. Tenê Encumena Niştimanî ya Kurdî ta niha ji riya dijberiya Sûriyê, ji riya hemahengiyê ew li beşdarî Cinêvê dibe yan kongrên din. Îvan tiştekî din meselen li gor ku me di dîmenan de dît beşek ji partiyên siyasî beşdarî kongreya damezrandinê bûn wek mîvan wek belegehnek ENKSê di nav de cih negirt yanî partiyên ENKSê jî neçûn nehatin dawetkirin ji bo wê partiya nû. Berê partiyên Hevbendiya Niştimaniya Kurd wek mêvan beşdarî kongir bûn. Lê em karin bêjin partiya ENKSê nehatibû, partiyên ENKSê û Encumena Niştimaniya Kurd bi tevayî nehatibû vexwendin ji bo vî kongirî. Her wiha partiya Pêşverû jî ne beşdar bû lê em nizanin ke ew hatiye vexwendin yan na. Hin partiyên û rêxistinên erebî jî hebûn yên herêma Cizîrê li kongir beşdar bûn. Ew jî wek mêvan, wek ku me bala xwe dayê berpirsekî Wezareta Derve ya Amerîkayê jî beşdar bû. Bi rastî lê em nikarîbûn ti têkiliya pêr bikin. Ta wêne jî me yanî wêne jî me bi zorê karîbû wêneyekî wî kurt bigirin. Tiştekî din jî min xwest bi rastî ev piştî çend mehên dûr û dirêj Car yekemîn te li ser ekranê dibînim naxwazim te te berdim jî lê min xwest tiştekî din bêjim Îvan Efrînê xelkê Efrînê qet yên ku koçber bûne meselen îro min telefonî Kobanî kir çend mal hatine Kobanî ti mal hatine Qamişlo yan jî herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê. Erê hejmarek ji xelkên Efrînê hatin Cezîrê lê bi rastî ew hejmar gelekî kêm e. Yanî belkî li ser liyan tên hejmartin. Piraniya xelkê Efrînê li gorî zanyariyên me ew berê xwe dane parêzgeha Helebê, bajarê Helebê bi taybet ew li wê dekê dimînin ji ber ku em zanin Efrînê girêdayî wê parêzgehê ye û berê em dikarin bêjin têkilî û malê û hinek ji wan jî malên wan di nava bajarê Helebê de hene. Erê. Gelek spas Îvan zor zor spas kêfxweş bûm û logoya Rûdawê bi rastî em destê te de di nava kolana Qamişlo de dibînin. Hejar Hejar Birincî berpirsê teknîka Tora Medyaya Rûdawê dibêje di rojên nêzîk de em ê te di ekranên Rûdawê de HD bibînin yanî gelekî pak û teze. Zor zor spas Îvan Hesîb peyamnêrê Tora Medyayî ya Rûdawê ji nava bajarê Qamişlo mîvanê min bû.